Li Hesekê du mijarên ku her roj di rojevê de ne û pirsgirêkên wan çareser nabin hene ku yek mijara elektrîkê û ya din jî paqijiya li nava bajarê Hesekê ye. Komîteya Jeneratoran rojê 8 saetên elektrîkê dadixe ku dida xelkê niha wê yekê dadixe û saetên wê kêmtir dike. Li aliyeke din em ê behsa çopa belavbûyî ya li navenda bajarên taxên bajarên Hesekê bikin ku çi qas tê gotin û şaredariyê sozan dide lê heya vê kêliyê jî li taxên Hesekê ev diyarde bi awayeke berbiçav tê dîtin di asta yekemîn de ev dibe sedema nexweşiyan ji bo wê xelk bi gazinin û banga çareseriyeke lezgîn li aliyên peywendîdar dike. Li bajarê Hesekê hîna pirsgirêka elektrîkê çareser nebûye. Komîteya jeneratoran rojê 8 saet elektrîk dida şîniyan, lê niha saetên wê kêm kirine û tenê 6 saetan didin. Bi gotina komîteyê sedema vê pirsgirêkê kêmbûna mazotê ye û halê hazir jî her ampêrek bi 20,000 lîreyên Sûrî diyar kiriye. Welatiyê bi navê Yasir El Heras ji bo vê pirsgirêkê gazinên xwe vedibêje. Bi hinceta mazot kêm e yan jî jenerator xerabe ne, hin xwediyên jeneratoran hene şeş saetan jî elektrîkê nadin me. Em di vê germê de û bi taybet kesên nexweş zehmetê dibînin. Çawa dibêjin divê mazotê nadin me. Wexteyek mazotê nedin wan heq destê wan heye em nikarin ew jî divê mazotê nadin me. Mazot têra me nake. Yani ana berî kareba ana a sahê yani me wek divê bi ro û bi şev tev dikişandî sebah û mesaî ana berî nîv saetekê nehatî. A rona vê naxin baba. Rokê vê dixin carna Rokê vê naxin. Carna duriya vê dixin rokê vê. Jenerator li ser hev xerab dibin. Em bê elektrîk dimînin. Xwediyê jeneratoran saetên elektrîkê ji 8 saetan daxistine 6 saetan û ampêr jî buha kirine. Ji aliyê xwe ve jî Serokê Komîteya Jeneratoran a Hesekê Ebdilkerîm Osê jî bersivê dide van daxwazan û gazinên welatiyan. Bûyî demek pirsgirêk gelekî mezin ji me çêkirî a jeneratora. A piştî tedî berê 8 saet bû ji kêmbûna mazotê ana em 6 saet tavê dixin. Îca di vê dekê de çilo bûyî pirsgirêk derketî. Ew dibê çima em berê xwe zêde kirî û şeş hûn hûn dîsa wek berê hûn dihesibîn yanî perê zêde. Yana ve ne destê me dî. Ev piştî ev mazota kêm ji me re tê em mecbûr bûne em wilo bikin. Li Hesekê ne tenê pirsgirêka elektrîkê, ev demeke avêtin û kombûna gemarê ya di nava taxan de jî bûye rojev. Bi taybet li taxa Eskerî ya li bajar gemar kom bûye û ev jî dibe sedema derxistina bêhnê û belavbûna nexweşiyan. Ji taxê bi xwe şîniyê bi navê Merwan El Ferac behsa vê pirsgirêkê dike û li çareyê digere. Ev pirsgirêka me ya xizmetguzariyê ji zû ve heye. Ji ber bêhna çopê em nexweş dikevin û nikarin xew bikin. Çop zû nayên rakirin û komî ser hev dibe. Taxa me ji aliyê xizmetguzariyê ve wekî rakirina çopê û ziftkirina rêyan hatiye piştguhkirin. Şênî neçar dimînin çopa xwe bavêjin malê kevn ên taxê. Ez bang li şaredariyê dikim, rêyên taxê zift bikin û pirsgirêka çopê çareser bikin. Beşa paqijiyê di şaredariya Hesekê de jî dibêje ku ji ber nebûna mazotê ew di komkirina gemarê û paqijkirina taxan de dereng dimînin.